Evar baş. Hevalên hêja temaşevanên bi rûmet em ser ekranên Arwar TV ne. Hevalên hêja li rojava guhertinên nû hene. Derbarê guhertinên nû de ez dixwazim çend gotina bêjim. Hin tişî hene ne weke guhertinên nû ne lê divê em neke li ser biaxin, neke analîz bikin. Ji bo me Kurda giring e ku em rewşa niha li rojhilata navîn analîz bikin. Lîverê belya ku ez behsa rewşa li Rojava bikim, rewşa guhertinê nû bikim, ez dixwazim sersaxiyê ji malbata birêz Selîm Sedaq ra bixwazim. Hûn dizanin ev demeke bû Selîm Sedaq nexweş bû, tedavî didît li Almanya. Lêvelê tedaviya wî mixabin ser neket. Ev nîzikê ez bawer dikim nîzikê salekî ye tedavî didît û îro me agahiyeke xemgîn girt ku Selîm Sedaq çûye ser dilovaniya xwe. Hevalên hêja Selîm Sedaq hûn dizanin parlamenterê berê yê Şirnexê bû. Di dema parlamenteriya xwe ya destpêkê de di destpêka salê 1990 de hate girtin. Hûn dizanin di 1994 da Selîm Sedaq hate girtin. Nîzikê 10 salat hesê da ma. Min bixwe Selîm Sedaq di sala 1992 da dît. Wê demê ez li Cenevrê bûm. Ji bo hin hevdîtinên dîplomatîk me heyeteke wê demê ya Partiya HP vexwendeyê Swîsrê kiribû nîzikê hefteyekî em bi hev rabûn li Swîsre. Di wê demê de min birêz Selîm Sedaq baş nas kir. Yani nîzikî hefteyekî em bi hev rabûn lêverê êpê axaftinê me bi hev re çêbû. Yani însaneke bi rastî dilnifs bû. Yani bi zaroka ra dizanibû zaroktî bike, bi mezina ra zanibû mezintî bike û însaneke ji nava gel de ketibû. Yani bi zimanê gel de axivî. Weke hin kesan xwe li gel însanan cuda nîşan nedida. Çawa bû wilo bû. Yani însaneke ji nava gel derketibû û însaneke gelîrî bû. Piştî 1992 şûn de dîsa di 1994 da yani 2 sala şûn de me dîsa hevdî. Îjar li Brüksel, li Belçîka me hevdît. Wê demê jî çend rojal cem ma di Kurdistan Komîteyê da Newîkir Mêvan êpê sohbetê me çêbûn û her wiha wê demê dihate gotin ku mümkün e parlamenterên HP bêne girtin. Wê demê partiya HEP bû, pişra ez bawer dikim DEP bû. Selîm Sedaq li Belçîka, li bajarê Brüksel vegeriya çû İstenbolê. Baş tê bîra min jê re gotibû apo meçe tu biçî wê te bigrin. Ji min re gotibû Birarzî tu xem neke. Ez diçim min bigirincî tişt nabe em ê tekoşîna xwe di zindanê da dewam bikin. Çû bi rastî ji teyarê pêya bû girtin û bi salan di zindanê de ma. Piştî ku ji zindanê derket şûn de cardir me çend cara hevdît. Li cur ve cur welatên Avrupayê me hevdît, sohbetê me bi hev re çêbû. Yani însaneke ku bi rastî weke serî de min got gel bû, di zimanê gel de axivî. Mirov hez dikir pêra biaxive sohbet bike.
Mixabin mirin wiloye rojek tê herkes diçe. Dema roj hat mirov nikare tiştek bike. û birêz Selîm Sadak jî îro ji nava me koçber bû çû. Dîsa ez ji malbata Sadak ve sersaxiyê dixwazim dibêjim cihê Selîm Sadak bihuşt be. Hevalê hêja em ê derbasê hala xwe ya dibibin, em binêrin hela Ruhilat Efrîn ji me ra çi dibêje, hin peyamê wî hene taybetî Binavê fermandariya YPJ tevahî hêzên şervan ê Rojavayê Kurdistanê em meşên bi hêz yê gelê me yê Ewropayê bi dil û can pîrûz dikin. Em dibêjin hemû gelê me yê li Ewropayê bi taybet yê vê qadê wê weke denîzekê derkevin meydanê û piştevaniya gelê Rojava bikin. Em weke zarokê gelê Rojava bi meşê we bi germahiya we xebtenê nedît. Li ser vê bingehê gelê me dibe di hemû waran da piştevaniya gelê Rojava û parastina Rojava bikin. Ev dijmin sed carî me bikuje jî sed carî em ê carekî din biryara jiyana azad û îrada azad bidin. Li ser vê bingehê em ji gelê xwe dixwazin ku dorî provokasyonên ku di meşa da tên kirin bikevin û berê xwe bidin meşê, berê xwe bidin piştevaniya gelê Rojava. Ji ber wê hemû ciwan, jin û lawên ku li Ewropayê jiyan dikin, bangawaziya me ew e ku bi yek dengî, bi yek rihî, bi yek îradê berê xwe bide qada Rojava. Ev roj, ev dem roja rûmetê ye, roja azadiyê ye, roja xwedî derketina li axê ye. Li ser vê bingehê em ji gelê xwe dixwazin ku gelê me yê Ewropayê û tevahî gelê ku nihat meşê da berê xwe bide Rojava û piştevaniya meşa berxwedanî û tekoşîna li Rojava tê kirin bide. Li ser vê bingehê ji hemû gelê xwe re em dibêjin silav û rêj û ji hemiya re serkeftin, an serkeftin bijî berxwedaniya Rojava, bijî berxwedaniya şervanan. Tevahî gelê ku Belê we Ruhilat Efrîn guhdar kir. Yani bi taybetî bangê li Kurdên her çarperçeyên Kurdistanê dike, taybetî jî yê Ewropayê dike. Yani divê neyên provokasyona çarekiyê xwe bikin. Divê were zanîn ku ev çend roj e li hemû parçeyên Kurdistanê û her wiha li Ewropayê li her derê Kurd lê dijîn çalekî çêdibin. Ew çalekî ji bo gelê me yê Rojava bi taybetî kesê ku berxwe didin ki hemû kesên ku niha li Rojava ne li nava berxwedanekî de ne ji bo wan weke moraleke mezin e. Ji ber vê yekî jî her roj cur be cur daxuyanî têne dayîn. Ji aliyê endamên em bêjin YPG û her wiha yê PYD û cur be cur kes ji Rojava bi rêya medya civakî peyama didin. Yani didin xuyan ku çalekiyên li her çarperçeyên Kurdistanê çê dibin ji wan re dibe weke moraleke girîng. Ji ber vê yekê jî çalekiyên çê dibin wateya xwe mezin e. Sibê şemî ye, roja şemî û roja bazarê yekşemê bi taybetî Kurd dibê li her derê derkevin kolana. Ev derê ku ez niha lê me li Fransa bajarê Strasbourgê jî sibê çalekiyeke çê dibe, ez bawer dikim bi sedan belkî bi hezaran Kurdistanî li wê derê bicivin. Li her deverî sibê û du sibe Kurd li kolana me çalekiya çê dikin. Yani me dikarim bêjin bi taybetî berxwedana Rojava ya îjar bû sedemê ku di nava Kurdan da riheke yekîtiyê çêbibe. Mesela berxwedana Kobanê jî neke wilo bû. Lêbelê niha hineke cuda ye. Mesela dema berxwedana Kobanê aqasa Kurd ranebûn ser xwe. Eger wê demê bi rastî aqasa Kurd rabana ser xwe belkî berxwedana Kobanê sînor derbas dikir
diçu haya Afrînî jî. Yani Afrîn dibin destê dewleta Tirk da wê nema. Hûn dizanin Afrîn niha dibin destê dewleta Tirk da ye. Veveyekî çarekiyê ku têne çêkirin girîng in. Her kesê ku tev li çalakiyan bibe divê bizanibe ku ew ji bo tekoşîna rizgariya gelê Kurd. Serî da rizgariya gelê Kurd yê Rojava û bi gelemperî jî ji bo rizgariya gelê Kurd diçe tev li çalakiya dibe. Ev pir girîng e. Hevalê nêja li Rojava me û guhertinê nû hene. Çi guhertin hene? Ji van guhertinan yek ew e ku hate ragihandin ku sefîrê Amerîka Thomas Barak hûn dizanin her wiha weke serokkomarê Sûriyê tev digere. Çûbû Erbilê dihol li Hewlêrê bi General Mazlûm û şandeya wî re, heyeta wî re hev dîtin çêkir. û me di dîmenan da dît ku General Mazlûm her wiha bi Nêçîrvan Barzanî re jî hevdîtin çêkiriye. Piştî hevdîtinê li Hewlêrê vê sibê dihone vê sibê hate ragihandin ku Thomas Barak û şandeya Rojava, şandeya dibin serokatiya General Mazlûm de li ser hin xalan li hev kirine. Ew xal çi ne? Yani yek tê gotin ku hêzên Qesedê ki ez didî nabêjim hêzên Qesedê ji ber ku Qesede nemaye ew eşîretên Erebên ku di nava Qesedê de cih digirtin hema serî nodî wî pişta xwe dan Kurdan. Niha edî tenê YPG maye. YPG bi taybetî çawa ku Ahmed Şara digot wê tek tek şexsî neçin beşdarî artêşa merkezî ya Sûriyê nebin. Thomas Barak û General Mazlûm li hev kirine ku bi awayeke tûmena tê gotin ku weke sê tûmen wê beşdarî artêşa Sûriyê bibin. Lêbelê mümkün e ne weke sê tûmen min jî weke du tûmen bin. Yani ev jî heye. Ji ber ku Erebî ku berê di nava Qesedê de cih digirtin wan pişta xwe da Kurdan, hêzên YPG dikarin weke du tûmenan tenê beşdarî artêşa navendî ya Sûriyê bibin. Lêbelê yê ku tev li artêşa Sûriyê ya navendî dibin, hêzên YPG yê leşkerî bin. û hêzên asayîşê yani hêzên ku di nava bajara da asayîşê dikin mesela li Qamişlo, li Hesekê, li Kobanê, li Serê Kaniyê û her wekî din Tilbespiyê ew hêz weke hêzên asayîşa navxweyî wê bimînin. Yani ew naçin beşdarî artêşa navendî ya Sûriyê nabin. Ew ê weke hêzên asayîşê bimînin di Wezareta Karê Hundir ya Sûriyê ve girêdayî bin. Ev pir normal e. Yani asta jor de bi Wezareta Karê Hundir ya Sûriyê ve wê girêdayî bin. Lêbelê bi awayeke pratik wê di bajarên xwe de, navçeyên xwe de wezîfa xwe ya asayîşê bikin. Yani li ser van xalan General Mazlûm û Thomas Barak tê gotin ku li hev kirine û hûn dizanin şerrawestlandinekê hatibû îlan kirin ji vir sê roj beriyan bêjin sibê roja şemiyê dibe roja çara. Thomas Barak çûye Şamê bi Ahmed Eşara re civîn çêdikin yani wê telîmat bide hekeşê we bêje şerrawestlandin wê dirêjtir bibe. Tê gotin ku şerrawestlandin we 20 roja dirêj be. Yani heya 20 roja divê navberê de li ser xalên li hev hatinê bi awayeke hûrgilî wê bisekinin.
Yani Thomas Barak u General Mazlum şandeya wî li Hewlêrê li ser bingeha halên li hev hatinê gotinê xwe kirine yek. Lêbelê bi awayekî hûrgilî divê şandeya Rojava û şandeya Hetêşê li hev bicivin di nava çend rojan da bi awayekî hûrgilî li ser bisekinin. Ew jî tê gotin ku di nava 20 roja da divê pêk were. û dîsa li Hewlêrê di derbarê em bêjin parastina sînorê derve de hatiye axaftin. Yani bêguman pir normal e ku Rojava weke parçeyeke Sûriyê bimîne sînorê derve yê Sûriyê hemî wê ji alî artêşa Sûriyê yan navendî be bêparastin. Lêbelê ez bawer dikim eger YPG weke du tûmen beşdarî Hetêşê bibe yan jî beşdarî artêşa navendî ya Sûriyê bibe wê demê sînorê Rojavayê derve ji aliyê wan tûmenan ve bêparastin. Mesela sînorê Rojavayê bi Bakurê Kurdistanê ve wê ji aliyê Kurdan ve bêparastin. Dîsa sînorê Rojavayê aliyê Başûrê Kurdistanê ve ji aliyê hêzên Kurdan ve bêparastin. Lêbelê weke parçeyeke artêşa Sûriyê ya navendî. û di nava hikûmeta Sûriyê de jî di asta bilind de tê gotin ku wê tir Kurd cihê xwe bigirin. Yani di kîjan wezaratan da bi çi wezîfeyê Kurd cihê xwe bigirin hê aşkere nîne bêguman. Bi awayekî hûrgilî şandeya Rojava û şandeya Hetêşê yan em bêjin şandeya hikûmeta demî ya Şamê wê Rûnê wan xalan wê nettir bikin. Yani tê gotin ku mesela wezîrê cîgirê wezîrê parastinê wê Kurd be. Heta navê General Mazlum derbas dibe. Yani mümkün e wezîrê parastinê jî Kurd be. Yani di guftiguhan da wê net bibe. Yani wezîrê parastinê Kurd nebe jî di nava hikûmetê de bêguman bi kêmanî çend wezîrên Kurd jî wê çê bibin. Yani çima Amerika ziman guhert, çima Amerika nêzîkatiya xwe guhert, yani divê em bizanibin ku pêwîstiya Amerika bi Kurdan heye. Yani berê wexta jî pêwîstiya Amerika bi Kurda çêbû, niha jî pêwîstiya Amerika bi Kurda heye. Thomas Barak yani insaneke zêde ne polîtik e. Yani tê zanîn ku bi xwe jî estê xwe Yahudî ye ji Lubnanê çûne Amerika û hinekî xwe zêdetir nêzîkê Hetêşê dibîne dît. Ji ber ku yani êpê bi Ehmed Eşara re geriya Ehmed Eşara birçû Washingtonê jî li Amerika gerand jî di hevdîtina Ehmed Eşara û Trump da jî amade bû. Yani keseke hineke zêdetir xwe nêzîkê Hetêşê dît. Wî ez bawer dikim Trump jî îxna kiribû ji ber vê yekê jî dema êriş li hember Şêx Masûd û Eşrefiyê çêbûn ji Amerîka deng derneket. Yani eger ji Amerîka deng derneket divê bêzanîn ku ji ber gotinên ji ber nêzîkatiya Thomas Barak bû. Eğer Thomas Barak agahî wilo nedaba rêveberiya Amerîka, rêveberiya Amerîka bêdeng nedima. Bi nêzîkatiya Thomas Barak'a girêdayî Amerîka bêdeng ma. Lêbelê piştî şerê ku li Helebê çêbû û pişra Hetêşe li Rojavayê Sıratê li hember Qesedê şer kir, Qesedê xwecêwerî kişand û dîsa Hetêşe derbasê Rojhilatê Firatê bû Raqa Deyra Zor û pişra eşîretên Ereba dema pişta xwe dan Qesedê ji Qesedê qetiyan berê xwe dan artêşa Hetêşê wê demê Amerîka hinekî daha kûrtir fikirî. Yani bi taybetî hezaran girtiyên Daişê
ku di destê Qesedê de bûn, yani tê gotin ku pir ji wan girtiyan ji hefsa derketine. Yani taybetî artêşa Hertêşê êrişê kampa dikir, ew kampê ku weke hepsên têda terorîstên Daişê hatin girtin, ji destê Qesedê derdixistin, mesela weke kampa Hol, ji wê derê jî terorîstên Daişê revîn. Niha li ser axa Sûriyê kê çi zane belkî bi sedam terorîstên Daişê hene. û hûn dizanin ku Iraqê jî hema sînorê xwe girt. Ji bo ku ew terorîstên Daişê derbasê Iraqê nebin. Îro me bi Doktor Faysal Xelef re axifî, bixwe doktore di nexweşxaneya Duhokê de ye û bixwe xelkê ji Rojavayê Kurdistanê ye. Wî ji me re got bi taybetî li aliyê Iraqê yani Başûrê Kurdistanê û her wiha Iraqê rewşeke alarmê heye. Yani alarm hatiye lêxistin. Di sînor da hêzên Haçdî Şabî jî cihê xwe girtine. Artêşa Iraqê cihê xwe girtiye. Ez bawer dikim li aliyê Başûrê Kurdistanê jî Peşmerga cihê xwe girtine. Da ku ew terorîstê ji hefsa direvin, derbasê axa Iraqê nebin. Amerîka dema vana berçav û her wiha hûn dizanin li Îranê jî problem heye. Yani li Îranê jî hûn dizanin serûbinekê heye. û înternet girtiye em nizanin bi rastî li Iraqê li Îranê çi dibe çi nabe, li Rojhilatê Kurdistanê çi dibe nabe. Planeke Amerîka derbarê Îranê de jî heye. Dema Amerîka plana xwe derbarê Îranê de bike pratîkê, bêguman pêdiviya wî bi Kurdan çêdibe. Yani ne tenê bi Kurdên Rojava, bi Kurdên Başûr, her wiha bi Kurdên Rojhilat çêdibe. Heft partî û rêxistinê Rojhilat gotinê xwe kirin yek, daxuyaniyekê dan, gotin ji ber ku Amerîka wiha pişta xwe da Kurdan li Rojava, em li hember rejîma Îranê weke alîkariyeke ji bo Amerîka şer nakin. Yani ne ku li hember rejîma Îranê em şer nakin, ji bo ku şerê ne weke alîkarî ji bo Amerîka nê dîtin got em şer nakin. Yani helwesteke wilo diyar kirin, helwesteke baş û di cih de bû. Ez bawer dikim Rêveberiya Başûrê Kurdistanê jî derbarê wê nêzîkatiya Amerîka ya li Rojava de ji Amerîka ra hin tiş gotine. Yani bi taybetî birêz Mesûd Barzanî, Nêçîrvan Barzanî û her wiha Bafıl Talebanî li gel rayedarên Amerîkî axifîne helwesta xwe diyar kirine. Yani ez wisa texmîn dikim ku gotine eger hûn li hember Rojava bi vî awayî tev bigerin, di demê pêş de eger pêwîstiyekê we bi me çê bibe, mesela weke helwesteke li hember Îranê em ê li gorî daxwazê we tev negerin. Van hemû tiştan ez bawer dikim rayedarên Amerîkî girtine berçav û nirxandineke nû kirine, li ser esasê wî nirxandina nû diho li hewlerê civîn çêbû û Thomas Parak nêzîkatiyeke nû raberkiriye. Qasê ku min agahî girtin, Rêveberiya Rojava bi taybetî General Mazlûm û şandeya wî jî yani bi hêvî ji hewlerê vegeriyane. Yani çawa bi hêvî, yani çawa ku Ehmed Elşara gotiye divê hûn xwe radestê me bikin, hemû hêzên xwe ji bajaran bikişînin, tek tek şexs werin tev li artêşa merkezî ya Sûriyê bibin û her wiha hemû rêxistin û saziyên bajaran wê têkeve bin bandora dewleta merkezî ya Sûriyê û her wekî din û dîsa derbarê naskirina nasnameya Kurd weke beşeke
ji civaka Sûriyê jî ez bawer dikim hem xal hatine nixaşkirin dê werin zelalkirin yani ne ku nasnameya Kurdan li Sûriyê bê naskirin kes nikare dî nasnameya Kurdan li Sûriyê inkar bike divê Kurd di destûra bingehî ya Sûriyê'de ku destûra bingehî nûzan hatine wê were çêkirin di wê destûrê de Kurd weke beşeke girîng yê civaka Sûriyê bêne naskirin. Dîsa duwarê perwerdeyî de jî yani li Rojavayê Kurdistanê hûn dizanin va 12 sal e perwerde bi Kurdî çêdibe. Divê ew perwerda ku va 12-13 sal e bi Kurdî çêdibe ji vir şûn da jî dewam bike. Yani tecrübeyeke mezin daye perwerdê de jî li Rojavayê Kurdistanê çêbûye. û zimanê Kurdî yani Kurdî weke zimaneke ne weke zimaneke neteweyî. Ahmet Eşar dibêje weke zimaneke neteweyî em ê Kurdî nas bikin. Lêbelê tenê weke zimaneke neteweyî yani zimanekî ku li Sûriyê tê axaftin na weke zimanekî ku li Sûriyê pê perwerde jî tê dîtin Kurdî bê naskirin. Yani li ser wê esasê ez bawer dikim tir xalê dijî hene di rojê pêşiya me de di navbera şandeya Rojava û her wiha şandeya Şamê ya Heteşê de wê bêne axaftin. Berxwedan niha li Rojavayê Kurdistanê dewam dike. Weke min got li derveyê Kurdistanê li Kurdistanê jî alîkariya ji bo Rojava desteka ji aliyê Kurdan ve tê raberkirin wê dewam bike. Ez hêvîdarim, ez xweşbînim ku di demê pêşiya me de rewşeke yani encameke ku çawa Kurd dixwazin belkî nebe sedîsek lêbelê encameke ku Kurd bikaribin qebûl bikin wê derkeve holê. Yani daxwaza me hemiya ew e ku şer pêş nekeve, şer çênebe ne ji ber ku şer heye ev şer pêş nekeve ji ber ku şerê ku li Sûriyê tê meşandin şereke bi rastî qirêj e. Tamam Kurd bi krîterê şer ve girêdayî ne li gorî krîterên şer dikin lêbelê hêza li dij Kurdan ne hêzeke ku li gorî şert û mercên krîterên şer tevdigerin. Weke şereke hoviyane dimeşînin. We dît geziya jina Kurd, geça Kurd jê kirin û ji ber vê yekê jî hûn dizanin di cîhanê de tenê jinê Kurdan na û her wiha jinê pir ji gelên cur be cur geziyê xwe dihûnin û dîmenên xwe dişînin. Li ser televizyonên Kurda dema mirov dinêre bi hezaran dîmenên wilo têne weşandin û her wiha li ser medya civakî jî bi hezaran dîmenên wilo yê ku jinên Kurd porê xwe dihûnin, geziyê xwe dihûnin tê weşandin. Hevalê încab taybetî ez dixwazim derbarê Başûrê Kurdistanê de jî tişta bêjim. Yani ez pir kêfxweşim ji helwesta gelê me yê Başûrê Kurdistanê bi taybetî. Yani bi taybetî jî ji ber ku ez jî rojnamevanim helwesta rojnamevanên Başûrê Kurdistanê helwesteke pir xweş kêfa hemû Kurda tîne. Dema mirov li televizyonên Başûrê Kurdistanê dinêrin bi taybetî mesela Kanal 8 û her wiha Rûdaw û her wiha Welat Kanal 24 û televizyonê din hemû dema mirov li wan televizyona dinêre weşanê wan van rojan sedî heştê sedî not derbarê Rojava da ye. Yani helwesta ku niha ji Başûrê Kurdistanê derketiye weke piştgiriya ji bo Rojavayê Kurdistanê bi rastî moral daye hemû Kurdan. Meriv dikarin bêjin eger li hemû parçeyên Kurdistanê li derveyê Kurdistanê li diasporayê bi sed hezaran Kurd derdikevin kolanan divê meriv bizanibin ku bandora medya Kurd ya Başûrê Kurdistanê heye.
rola medya Kurd ya Başûrê Kurdistanê heye. Vê aliyê de divê em heqê medya Kurd ya Başûrê Kurdistanê berçav winda nekin, bibînin û ez wan hemûyan bi dil û can pîroz dikim. Hevalên hêja bêguman pir tiştê din heye. Ez dixwazim biafim lêbelê ji bo vê weşanê weqesa herhalde bes e. Hêvîdarim hûnê ji bo Arwar TV bibin abone. Eger hûn bixwe abone ne dikarin ji derdora xwe re jî bêjin ew jî bibin abone da ku dengê me zêdetir belav bibe. Hûn dizanin ser Arwar TV em nirxandinê bêteref dikin. Yani cihê ku divê rexne bêkirin em rexne dikin, cihê ku bê pîrozkirin em pîroz dikin. Ji ber vê yekê jî weşanên Arwar TV girîngin ku bigihêjin piraniya girseya gelê me. Heya carekê din biminin xweşê de silav û hürmet.